Ajansa Penaberên Netewên Êkgirtî di raportekanî de dibêjit yek ji 113 kesan li ser rûyê erdê penaberê yan bi zorî ji malê wan hatine derkirin. Datayên nî diyar dikin ku hejmara koçber û mişextan ji egera şer û tund û tîjan li bilindtirîn ast de ye û hejmara here mezin koçberên Sûrî ne ku hejmara wan digehte 12 milyon kesan ewên di nav Sûriye de mişext bûyn yan bûyne penaber li welatên hevsinor digel Sûriye. Total figures. Sercem hejmara 65.6 milyone û ev e zêdetir ji hejmara sala 2015 ku 65.3 milyon bûn. Hêşta yek ji 113 kesan li cîhanê penaber in yan bi zorê hatine derkirin. Zêdebûna hejmara penaberan peyameke nexweş e û nîşane ku bi başî ev pirse çareserî bo nehatiye kirin. Piştî Sûriye hejmara here zora penaberan ji Efxanistanê û Iraqê ne û li Sûdana Başûr pitir ji her ciheka diya cîhanê zêdetir dibit. Şerê şeş salan li Sûriye û şerê dijî komela çekdarên Daişê Sûriye li pila yekê danat bû hejmara koçberan. Digel ku deverên li bin kontrola Daişê li Sûriye biçûk dibit, hejmara koçberan zêde dibit û ne piştrastin li demeka nêzîk vegerneve malên xwe. Eger ewlehî nebit em navegerin. Em çawa dijîn? Ji kî vexwardinê û vexwardinê peyda bikîn? Ew ê xanî nebit yan kes nebit kar bikit dê çawa jît? Hejmareka zora penaberan di xîvetan li kempên li jêr çavdêriya Netewên Êkgirtî dijîn bi hêviya li welatekî dî bêne bicihkirin. Urdun welatê 10 milyon kesan niha yê bûye hewangeha 700 hezar penaberan û 1 milyon yê Libnanê û nêzîkî 300 hezar penaberan yê li Iraqê û piraniya penaberên Sûrî li Tirkiye dimînin ku nêzîkî 3 milyon penabera ye. Komela Nêvnetewî ya Parêzeran ku komeleka arîkariya ne bo hejartirîn malbatên penaberan dibêjin heta ku penaber li ser pê xwe rawestin alîkariyên me wê berdewam bin. Ewa ez dibêjime penaberan em dê alîkariya hewa bikîn heta hing bişên jiyana xwe bi rê ve bibin û li ser pêt xwe rawestin. Wa heye 10 sal an 20 sal bît an heta li jiyanê de hebin. Penaber li ser astê cîhanê bi hêviya xêrxwazan dimînin û digel zêdebûna hejmara wan diravê pêdivî kêm dibit. Ajansa Penaberên Netewên Êkgirtî bi berdewam bang li civata nêvnetewî dikit alîkariyên zêdetir peyda bikin û niha destûr ji rêberên oliyên welatên misilman wergirtin rê bidene hevwelatiyên xwe bi riya Ajansa Netewên Yekgirtî zekata xwe bidine penaberan. Li gor vî programî para 600 rast rast bû penaberan diçin. Nakevne ber çi birînan eger digel bernamendî yên UN bihêne berhevkirin. Bi dirêjahiya sala 2016 2.8 milyon koçber daxwaza mafê penaberiyê dikirin û bi tenê li Elmanya pitir ji 722 hezar kes yê hatine tomarkirin. Lê di cîhanekê de ku di her deqîqeyekê de 20 kes koçber bibin, her dem pêdivî bi alîkariya zortir in. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.